Kübra yek xwendekara zanîngeha Artukliyê beşa ziman û edebiyata Kurdî ye. Ez xwazim piştî zanîngeh qedan yüksek lisansê bikim. Çêbe akademisyen. Lê fikra min pêşiye dixwazim zaroka hîn bikim berî. Çünkü eger em zaroka hîn bikin em wa vê ziman zanîbin ziman çi ye wê hêsantir bê ji bo me. Birayê wê jî hema beşê dixwîne û digel ku bi destxistina karê mamostetiya Kurdî li Tirkiyeyê ne pir hêsan e, lê hezkirina zimanê wê li ser hema karê ye. Xweşiya wê çi ye? Wekû ez li mal deme. Ez nam malbatê deme. Ji ber ku min zaroktiya xwe de li dê û bavê xwe me ev his kirine. Wekû her tiştî tu dibê qez ne zanîngehê me. Mamoste jî wisa ne, mamoste wekû hevalane ji me re. Mesela tiştîna dersê de dibêjin em de he ev nake diya min ev tişt gotibû. Bala mod kişên em diçin zaroktiya xwe bi rastî. Li zanîngeha Artukliyê ji beşa mamostetiya Kurdî heta doktorayê perwerdehiya Kurdî tê dayîn. Îro li Fakülta Edebiyatê li beşa ziman û wêjeya Kurdî dersa zazakî ya Mamoste İbrahîm heye ku ji xwendekaran re behsa cudawaziya nav zaravaya zazakî û kurmancî dike. Li Tirkiyeyê cara pêşîna li zanîngehan di sala 2010 da li Enstitûya Zimana Zindiya Artukliyê perwerdehiya Kurdî dest pê kir. 2011 da li Fakülteya Edebiyatê beşa ziman û edebiyata Kurdî hat vekirin. Di beşa ziman û wêjeya Kurdî de 183 xwendekar ên lîsansê derçûne. Mamosteyê Kurdî Kenan destnîşan kir ku sîstema perwerdehiyê jî di nav salan de gelek bi pêş ketiye. Xusûsan ya lîsansê ya ku em dibêjin ew ê ku mezûl bibin yê bine mamosteyên Kurdî. Mifredatan sê cara hate guherdin û her carê hate nûjenkirin û xurtkirin yani ji ziman û fonolojî, morfolojî, sentaks û semantika ziman heya edebiyat ji hemû hêlê xwe ve yani mifredateke wiha gelekî bi rastî hêja hatiye afirandin ku xwendekarê me nav 4 salan da yê lîsansa Kurdî yani ji van dersan hema me bi giştî digirin. Hêja gotinê ku salên ewil bê rawestan tayîna xwendekarên beşa Kurdî weke mamosteyên Kurdî derkete. Lê 2015 da ji ber rewşa siyasî a Tirkiyeyê guherî tayînkirina mamosteyan jî sekinî. Li zanîngeha Wan, Bingöl, Munzur û Mêrdînê bi giştî heta niha ji 600 zêdetir mamosteyên Kurdî li benda tayînê ne. Serokê beşa ziman û edebiyata Kurdî Profesor Hayrullah Acar destnîşan kir di warê mastera bê tez de jî 1400 xwendekarên wan mezun bûne. Eger ku wezareta perwerdeyê bêje ihtiyacên me bi mamosteyên Kurdî hene ne tenê ji van 700 xwendekarên ku li benda tayîna xwe ne yê lîsansê dikarin 1400 zêdetir xwendekarên bê tezê jî wek mamoste îstîfade bikin. Her sal nêzî 100,000 xwendekarên mektebên navîn jî dersa hilbijartiya Kurdî tercih dikin. Dema ku mere vî 100,000 li gora ihtiyaca mamosteyan muqayeseyê hev bike ev 100 xwendekarên ku heta niha tayîn bûne dûrî vê ihtiyacê ye. Digel ku tayîna mamosteyan dernayê lê gelek ciwanên Kurd berê xwe didine beşên Kurdî. Belki peşe rojê de tiştek nevê dest ama tiştek jî em nekin lê ez ne poşmanim. Ji ber ku ez jê hez dikim. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Mêrdîn.